Piştî darbeya ku beşek ji fermandar û leşkerên artêşa Tirkiye li hember hikûmeta dad û geşepêdan AKP pêk anî û ji alî îstixbarata Tirkiye, hêzên ewlekariyê û beşek ji fermandar û leşkerên artêşa Tirkiye hate vala derxistin. Medyayên Tirkiye navên wan fermendaran eşkere kir ku plana darbeya amade kiribûn. Malpera en son haberiya ku weke alîgirê AKP tê zanîn navên fermendarên ku tevlî darbeyê bûne ji bo raya giştî eşkere kir ku ev in. Fermandarê Hêza Perwerdehiya Serfermandariya Giştiya Tirkiye Metin İdil, Fermandarê Giştiyê Berê Hêza Ezmaniya Tirkiye Akın Öztürk, Fermandarê Giştiyê Hêza Hefteya Bajeyê Salih Kırhan, Fermandarê Giştiyê Hêzên Sînor û li Ardahanê Erdam Kargîn, Fermandarê Giştiyê Hêza Sîrepoj Metin Alpcan, Fermandarê Giştiyê Herêma Akdenizê Nejat Atîla Demirhan. Her wiha di nava kesên ku plana pêkanîna darbeyê li hember hikûmeta AKP amadekirine hejmarên fermandar û pêledarên din yên pilê nizim jî hene ku di salên bihûrî de gomana peywendiya wan di gel Ergenekonê hebûye ku ev in. Emîr Birgül, Oksal Çelik, Memduh Akbilen, Sedat Arıcan, Erhan Balcıoğlu û Ramazan Elmas. Li gorî daxuyaniya fermiya serfermandariya giştiya artêşa Tirkiye de encama pevçûnên di navbera darpêçî û alîgirên hikûmetê de 161 kes hatin kuştin û 1140 kes jî birîndar bûn.